Saet çar û nîvê piştî nîvro bîstemîn Mehrejana Helbesta Kurdî li bajarê Amûdê bi dawî hat. 67 helbestdan helbestvan beşdarî mehrecanê bûn û di dûmahiya mehrecanê de helbestvanê hêja Sahê Heydo hat xelatkirin û xelata bîstemîn ya Mehrejana Helbesta Kurdî wergirt. Mamoste li ser ronî ji we ronî bû di vê festîvalê de rewşa helbesta kurdî niha çawa ye? Bê guman ji ber gelek sedeman endamên mehrecanê nikarin bi hemî renga karibin helbestê ku têne ji komîtê re binirxînin. Ji ber ku em dibînin evaya mehrecaneke û em hewl didin ku her helbestvan tê de cihê xwe bibîne. Heger tu pirsê ji min bike ser asta helbestê, ez ê ji te re bêjim bi rast e. Asta helbestê ku hatin xwestin ne wek ku ne ew xwestin bû, lê helbestê nirxdar û giranbuha jî di mehrecanê de hatin xwendin. Mamoste çend kes beşdar bûn ji helbestvana û ji temaşevana? 67 helbestvan beşdarî mehrecanê bûn û helbestê xwe xwendin û dora 150 kesî heta 200 kesî ew jî beşdarî mehrecanê bûn. Bêtiriya wan helbestvana ji çi bajarî bûn, çi bajarên Kurdistana Sûriyê bûn? Ez pê negihiştim, fermo pirsê dubare bike. Min got ji tevahiya bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê bûn, bêtir ji kîjan bajarî beşdarî zortir bû? Belê, belê, belê. Endamên Komîta Amadekar ji xwe berê ji hemî bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê ne. Lê ji ber rewşa awarte taybet ku bi welatê me tê re dibûyî, herêma Efrîn û Kobanê û Kurdên me yên Şamê ev çend sal e ji mehrecanê bê behr dimînin. Ji hemû bajarên parêzgeha Hesiça, mêvan û helbestvan beşdarî mehrecanê bûbûn. Mamoste hat zanîn ku baranek zor li Kurdistana Sûriyê barî bû van du roja. Ev ê bandorek nekir li ser birêveçûna festîvala we? Na, ji ber ku festîval me li holeke girtî çêkiribû û me berê jî soz dabû ku em hemû mêvanê xwe em bi tirimbêla kirê bikin û em wana ji bajarê wan bigihînin cihê mehrecanê û dîsan jî wa vegerînin malê û di dawiya mehrecanê de ji ber ku hinekî dem dirêj e em firavînê jî bidin mêvanê xwe. Rewşa ewlehiyê çawa bû mamoste? Bi rengekî gelekî baş û aram derbas bû. Endamên YPJ'ê parastin dikirin li devê deriyê holê, lê ti nakokî û tiştek ji me derneket û ne ti tengayî û ne bi rengekî baş berdewam bû ji aliyê ewlehiyê de.